Ser evê mijarê Nazdar bi xwe mêvana me ye. Min pê xweş e ku yekemîn hunermenda jin stûdyê bîte mêvana min Nazdar e. Tu bi xêr hatî. Zor spas dikim her bijî nav xêrê da bît. Gelek spas dikim her bijî. Nazdar eve çi surprise ciwan û xweş bû. Gelek spas ola min gelek care viya rastî wextê stranê min amade bin ez li vêrê li stûdyê amade min bes derfet nebû ji ber wel dervê welat dijîm. Vê carê gelek xweş çêbû, firset çêbû min viya rastî mêvan bim. Gelek kêfxweş im ku li beramberî te me li Rûdaw mêvan im. Sêrî de ez cejna hemî kirêkaran pîroz dikim yekê Gulanê. Hevîdar im zehmeta wa, keda wa, karê wa li ber çavê û em vê rojê bi awayek xweş pîroz bikin. Piştre sibehî cejn e, ez gelek kêfxweş im û karê min amade ye, ez pê gelek kêfxweş im û Tu bi xêr hatî. Zor spas. Ev surprise te bû fanên xwe çêkir. Belê. Behsê klîpê bûm ke ew strane me pîçeka dîtî min gelek nedît min kêm dît. Ez gelek bidim. Min kêm dît. Ew çi klîp e, çi fikre bû te çawa hat, navê wê şadî û şahî ye û çi ye mesela. Bi zaravayê Soranî ye, navê stranê Şadî û Şayî. Bi rastî min gelek stranên Soranî çêkirine. Min careka dî meşapek çêkir bû bi zaravayê Soranî. Gelek hate hejêkirin bes wî wextî derfet çênebû ez klîp bikim. Piştî albûma min a kurmancî ya Keyf û Şahî me navê wan pîçek vêca guhert kir bi Soranî Şadî û Şayî. Min vê rastî vê stranê klîp kem ji ber ku ez zanim xelkê me yên Soranî ji dengê min û şêwazê gotina min heş Soraniyê dikin û min ebet cewazî nekiriye navbera zaravayan de ez bi hemî zaravayan dibêjim û ev jî wekî şekrokeke cejnê wisa diyariyeke bo wan bes tiştên gelek mezin û gelek xweştir jî di rê de hene. Strana min ji sê stranan pêk tê meşapa min. Her sê jî şêwazê wa ritmê wan têne guhertin. Yani evan û kemin dîtî sê stranin êke wî meşapa. Meşapeke soraniye belê. Ev e maweyeke dirêj ez li ser rawestam rastî û hem zor spasiya hevjînê xwe jî dikim Rabîn rastî wek prodûserê vê berhemê hilbijartina stranan wan li ser rawesta rastî karê nûke. Kek David Niyazî li Rojhelat hem serrastkiran peyvan bo min dana hem jî wek aranjmenta muzîkê ew pê ra bû. Kak Rayan Şêlazî kurekî gelek bi twane behdîniye bi awayekî gelek mutewazî û ciwan û sade me ev klîp kir bi rastî me viya pitir strana folklor li pêş bê cil û berg û rengên cilkan û Bi rastî hem di cilkan de jî min ebed cewazî nekiriye. Min yê hemî deveran bi kar înane. Cilkên kî deverê kirîne? Ev pîçek pitir çite ser Silêmanî îro xeyatê min bi xwe Soranî ye. Li nav klîpê de jî hem destûrê Soranî tê de hebûn, kêmekî Rojhilatî hene bes ew jî li berhemê min ên dahatû de dê hebin xas bo xelkê Rojhilat tiştek. Tu bîka me behdîne bê te jî kir behdinî jî kirvane te kirîne. Wala min kirine. Ev rast ev klîp me bo cejna Remezanê îxtiyar kir bes klîpeka diya behdîniya meşapeka gelek xweş di rê de ye. Me tiştên gelek gelek natural û yê sadeyê behdînî jî kirine ber. Ev kirasê tu rojane. Ha evet kiç rojane gelê gunda wana gelek baş e. Nazdar Xan evê evê meşapê de te çi stranê Soranî hilbijartîne? Belê, stranên min ji sê ritman têne hilbijartin. Ay li dilekey ser şêtim digel katî nîga û kirasê tazekey ji sê stranan pêk tê. Me viya bi rastî em ji ber ku stranên şahiyê gelek dirêj in. Mesela ev şeş deqe ye. Bo helparînê em dixwazin rastî xelk bikaribe li ber hel biparê û rastî wextê tu pê dikê jî mirov ebed neşê xwe. Ez vê sozê didime temaşevanan. Ku neşên xwe bigirin li berê. Me viya her tim leveleka dî biçite jor her tim xweştir lê bê. Me bi awayekî nerm dest pê kir. Piştre em ketine ritmê 6-8 de piştre bi duçareka serê Halparka Soranî me bi du mehîk îna bi cil û bergên cawaz, bi komeka şahiyê rêk û pêk û bi grûpeka dansê yên modern. Me viya têkel kin ji bo gencên nûke bala wan jî bikişînît û ew jî bîner bin û ew jî pitir heş strana folklor bikin. Ew jî biçek xwe tê de bibînin. Yani te ev hemî tişta te hewl dem têkeliyekî çêkê di navbeyna kevin û ya nû keda. Heta bi cilên xwe jî ez bînim hindek taçê niyê te hindek taçê te her kurdî niya waya parastî. Bizabit. Ji ber ku aranja stranê bi xwe de jî bingeha wê modern e, kîkên modern li serê hene û li serê jî bala bane û defe û dim bike û ev tiştê kurdî zerbe evê mey soranî hemî gelek can Me di nav de bikarînaye. Ev e dikengî belav bît. Kengî. Kengî. Îşev saet heştê îşallah bi izna Xwedê wê li YouTube kanala min Nazdar Official li beramberê bînerê min bê. Hêvîdarim bi dilê wan bê û hejê bikin û bîner bin û. Em temaşe kin ka Yani hemî xwe hazir kin ev şeve YouTube Nazar Official vekin. Saet 8 Saet dê belav bîtin. Dê belav bîtin. Ser xêrê bîtin. Gelek spas. Tu şê bijem planê te çi ne Nazar bû plan te yên bêt ev şeve dev klîpê te xarij ber ku heta ku demeka dî tu tê heve ser şaşê bidek sê roj te bikim. Belê. Tu çi dixwazî çi bikey te çi plan bere bû karê hunerî bû ahenga xwe tu li vêrê najî mana tu li Herêma Kurdistanê najî. Belê gelek kes wisa bîr dikim ez ez li vêrê najîm ez li Almanya dijîm her ji 93 were em li vêrê ne. Bes ez xweş xweş têm Kurdistanê ji bo ahengê xwe ji bo klîpê xwe konserên taybet çêbin Newrozê ez dîsa li vêrê bûm li şana der bûm û çalakiyên min her berdewam in û stranê min narawestin û her tim ez hez dikim tiştê nû cawaz û ciwan pêşkeş bikim. Staylê gotinê min jî hem folklor in, arabesk heye, fantazî heye, pop heye. Yanî bi hemû şêwazan hûn dikarin nazdarê bibînin. Hêvîdar im ez bi vî awayî bikaribim bikim hemî temaşevana hemî guhdarvanên xwe hem ji zarokan bigire hem însanên navser bigire hem ji pîr û kalên me bigire û ez bi rastî bi riya Rûdaw TV spasî ji bo hemû dikim piştgiriyeka ecêb heye ez pir pê keyfxweş im û ku bi rastî hosa ez kirime dilê xwe weke keçeka ji malê min dibînin û wextê min dibînin jî evet ez wê sînorê biyanî navbera xwe wan de nabînim ev min gelek keyfxweş dike û hêvîdar im pêşerojê de ez bişêm gelek konsertên live bikim ku ez cumhurê xwe rasta xwe bibînim û ez wê hestê ji dil bo dil yanî wan konsertat key gelek gelek ji ber ku wî wextî tu pitir wê hesta wan dibînî ka stranê te ji ber kirine, guhdar dikin. Ev hemî tişt bi sosyal medya nayê te qiyaskirin tu heb hindê nizanî ka aste çawa ye, xelkê çend çawa guhdar kiriye û ka ji ber e, ka çi bi hestê temas kijan stran pirtir çiwe bêhtir li konsertan tu dibînî karê te kirî yanî te çi kiriye bi rastî. Baş. Te konsert hene li nêzîk? Hene li Ewropa min gelek konser hene heyva heş sê çar konserên min hene. Wekî dî jî bi rê ve gelek hene bes hindek çê dibin hinek hêjta me herê nekirine em plan dayînê de ne bes bo vê salê xirê klîp hene konsert hene Klîp jî tijî ye heta dimayîka salê jî em Maşa tijî ne. Behdînî kengî ye? Pişendek tişta ser wê jî bêjî min. Belê meşepa min a Behdînî îşallah wî wextî ez vir bim dîsa belkî em bibine mêvan û em pitir Wird em li ser baxivin. Bo cejna qurbanê înşela cejna haciya heke derfet çêbû em bi temametî xilas bûn û bi dilê me bû her tiştek em ê hingî wê bînine xwarê. Ew jî ji çar stranan pêk tê. Stranên devera Colemêrgê tê de hene. Ez vê carê bi yekem car bi cilekî gelek cawazê kurmanciyê devera me daxil bûm. Ez nabicim kîşkan in. Bila bîte surprise. Bes min hêşta bakureka bila bişta min kî Bes hêşta min li ber nekirine ew cilik. Ah. Te qet li ber nekiriye. Qet li ber nekiriye. Baş e. Û şahiyeka taybet jî. Vîca îro şadî û şahî û şehyan û nazdar û cilê kurdî û sibehî cejn û. Belê belê. Gelek baş e. Gelek kêfxweş Ser xêrê bîtin. Min gelek pê xweş bû. Min nizam min deqek maya nazar xan Belê. Ez wê jî baxvim. Belê. Taban dî yekem car bû ez tu li gelê ku tu baxvîn. Belê. Berî du sê roja. Berî du sê roja. Bes mirov hez ket ku nazdar miroviye ve deh car ez gel te nayiştime xwarê. Nizam ben de bijim nazdar ji ber hinde. Nazdar xan min vê zanim. Tu li gel sosyal medya çawa ji ber te got ez mirov zî bi zî nizan ka çawa îla ku mirov live zanim. Rast e. Gel sosyal medya çawa gel jiyana xwe çawa ku biçekî ew ji me Belê. Gel sosyal medya ez baş im ez dibêjim ez ne influencer me yanî ne tiştek wisa neşim roj bi roj rastî hemî wextê xwe bi kamîrê ez ne ew tîp im bo wek şexs bes ez hez dikim rastî xelk tişt ji min bizanin ji ber ku mirov xwe jî hunermendî dî mirov hez diket bişopînit mirov meraq diket her çend ji min bêt û wextê min hebê ez dixwazim rastî par vekim bes ne ku ew tesîr li ser jiyana min a rojane bike yanî beşekî jê veqetînim wekî dî bi rastî mirov gelek pê ve meşgûl dibe yanî mirov wê qualitiya jiyana xwe ji dest didê wextê zêde zêde tê kirin bes gelek muhîm e bo stranbêjî bo hunermendî ku Bi rastî aktîv bî tu tiştê xwe bînte xwarê û xelk jî agadar bî bizanibê çi înaye xwarê çi nû heye û heqê wan jî ye ku pê bizanin. Gelek spas bi te Nazdar Xan. Zor spas her Hunermend Nazdar mêhvana me bûyî. Ev şeve saet 8 li Nazdar Official seyr bikin li YouTubeê. Hûn tu dixwazî axiftineka dawiyê bikê bo bo fanên xwe bo bînera bo kesekî? Dikarim. Yalla kerem ke. Ji îro were sibehî cejn e. Ez cejna wan hemiya pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistanê, li hemî gelên Kurd. Hêvîdar im bibe cihê xweşiyê, serkeftinê, azadiyê, wekheviyê û bi strana xwe şadî û şahî. Cejn li we hemiyan pîroz be. Hêvîdar im hûn bîner bin li ser Nazdar Official YouTube kanalê min ê fermî û hemû torên medyayî. Hûn bişopînin, bibînin, bîner bin. Gelek gelek spas dikim, silav û rêzê min. Gelek spas, tu bi xêr hatî. Spas ev mêvana me bû. Em gelek ji hûn.